ڕۆژاوای کوردستانی و باکوورێ سووریێ ji ڕۆژهێلات حتا ڕۆژاوایەوی وڵاتی ji دێرکێ حتا ئەفرین و ئیدلیبێ لەسەر هێلا مەترسیە گەف و ململانیên çekdar û şer û pevçûn û êrîşanin. Yek ji bereyên herî germ jî ew ku grûpên çekdarên opozisyona Sûriyê yên ser bi Tirkiye hewl didin navçeyên li jêr destê Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê kontrol bikin. Êdî di gef û êrîşên xwe de berdewam dibin. Di nûtirîn pêşhate de navenda ragihandinê ya Hesedê ragihandiye, Hêzên Hesedê du êrîşên cuda yên wan grûpan têkşikandine ku li dijî navçeyên gundewarê bajarokê Eyn Îsa bi taybetî li gundên Mişêrfa û Seyda hatin encamdan û têde weka ku Hesedê dibêje di van 24 ji mêran de di çarçoveya şer û pevçûnan de bi çekên navendî û giran Hesedê 8 çekdarên wan grûpan kuştine û 9 çekdarên din jî birîndar kirine. Her li gorî ragihandina Hesedê 29 vê meha mijdarê demjimêr 15 û 45 xulek artêşa Tirkiye û grûpên çekdar êrîşî ser gundê Mişêrfa kir li bakurê rojhilatê bajarokê Eyn Îsa. Di heman rojê de demjimêr 25 xulek wan hêzan êrîşî ser gundê Seyda kir li bakurê Eyn Îsa bi mebesta dagîrkirina wî gundî lê li gorî ragihandina Hesedê hewlên wan rastî şikestinê hatine. Her li gorî Hesedê demjimêr 21 û 14 xulek jî hêzên Hesedê grûpeke çekdar li bereya gundê Sgêro li bakurê rojhilatê Eyn Îsa kira armanca lêdanên xwe û çekdar neçarkirine ku ji wê navçeyê vekişin. Ev yek hevdem li gel topbarankirina serrêya navdewletiya Enfora ji aliyê wan çekdaran ve ku ziyanên madî jê çêbûne. Hevterî pîvê rewşa meydanî fermandarê giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê Mezlûm Ebdê ji medyaya Amerîkî re ragihandiye ku dewleta Tirk herdem dijmina Kurdan bû. Lewma ku êrîşî ser Kurdên Tirkiye dikin, êrîşî ser Kurdên din jî dikin. Herwiha gotiye dema ku li Tirkiye milmilanît navbera wan Kurdên ku daxwaza mafê xwe dikin û dewleta Tirkiye de çê dibe, dewleta Tirkiye tûre dibe û dest bi êrîşkirinê li ser Kurdên aliyên dinên sînor dike. Fermandarê Hesedê nîşan bûyekê jî daye ku civaka navdewletî guşarê bixe ser Tirkiye ji bo ku agirbestê ragihîne, girjiyan kêm bike û dûbare dest bi proseya aştiyê bike ji bo ku vegere ser masaya gotûbêjê û li gel Kurdan dest bi gotûbêjê bike da ku kêşeya wan li Tirkiye çareser bike. Mezlûm Ebdê herwiha di navbera pirsa Kurdî de li her deverê nîşanê bi girêdanekê dide û dibêje ne girîng e Kurd li ku derê ne pêwendiyên hemû kêşeyên Kurdan bi hev re hene û bi hev ve jî girêdayî ne. Rewşa Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê li jêr metirsiyê ye û qurbaniyên sereket milmilaniyan de xelkên sivîl in. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.